Guhdarên Hêvî FM dem baş. Ez Buşra Hamid di xelekek nû de ji goşeya zanyariyên veşartî bi we re me. Û di vê xelekê de em ê çîroka aşê gundê Baneqisirê bizanin. Çîroka kevirên wî û kesên dora vî aşî. Ev çîrok wê Mamê Hesen ji me re bêjî. Kam bi hev re li vê çîrokê guhdar bikin. Dema te xweş bi mamo. Ya te jî xweş tê bi xêr û selamet hatî ser çava. Dikarî ji me re xwe bide naskirin? Ez Hesûê Sofî me, bavê Ekaşê ji gundê Baneqisê. Ser sere û ser çav. Ser çav neyêşin. Belê mamo tu dikarî ji me re behsa aşê gundê Banê Qesrê bikî? Xwedê aşê gundê gundê Bane Qesrê ev aş ava bûye di wextê pîrê min de belkî ne bavê min jî. Zû de hatiye ava. Zû de hatiye avakirin. Bihîstina ku me bihîstî hingê Carna digotin aşê mala kiço, ev aşê mala kiço. Ca kiço kî bê digot koçerê mîriya ji Iraqê ya ji koçer mihim digot aşê mala kiço. Ev hingê ev aş hatiye avakirin û ne zêde. Emrê aş qasê em zanin 100 sal e lê ez zanim ku ji beriya me 100 salî ji berî me jî ava. Demê hîn hatin gundanê ew Wextê em hatî wextê bapîrê me hatî vî gundî de ev 100 sal tê heye hingî ava bû. Niha 20 sal tê heye xirab bû. Xirab bû jî kes av û der nemane û karî tişkan tişt nemane çike xirab bû çiwa. Lê aşê yê arbî an yê Yê ar bû aşê avê bû aşê avê bû av tehîn çêdikirin ar çêdikir aş bû gund berêj gund her gundekî va çemal va ava aşekî wa hebû. Aşê Qeserdîbê hebû, yê Birabeytê hebû, yê Baneqesê hebû. Xelkê berê xwe dikire di çema de, di wala de dera av tê de hebin. Niha diçin xwe dine erdê dûr wê bîre kolan. Ew avê berê ku em cê ve xwe nemane. Belê ev aş heta xelkê kî derê dihatin ser armanca Aşê erdê şikaniya namê dihatin vî aşê mecbûr zê dihatin, şikanî kerkê dihatin. Gundê ku aşê de nebana, avê wa kêm bana. Ew dihatin vî aşî alvanê xwe dihirtin dêrik nîvê dêrikê ser bû ev dêrika. Ew aşê aşê avê bî. Yê me ye avê. Yani wê demî de av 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 zehf wî demê ev ava me liqa ava zaxo bû ştê bû. Ha ev çemê me me nikarî em lê bidin. Wextê av dirabû me dîtiye li vê de av rabû dewarê me hemû birin birin ser ava me. Ber avê ketin çû. Çêlek û cûrega û tiştê welê. Bes aşê avê ev yanî ji va gunda hemû hatin vê dê arvanê xwe dihêrtin û diçûn. Welê bû. Tiştê wa maîşetê wa ew ê wa li ser tiştê halê bûn. Û felahî û ew welê zanebûn ew nebûn û her yekî serê malê yê çandiba digotin elb. Sê elb, çar elb, pênc elb, 10 elb genim diçandin. Şo navê çuwala û dera nebûn. Çi halî bû gund tê de bû ev çemê hemû xelkê dikeve titin ji êş û vir de. Titin bû titina xwe dibirine dêrkê difirotin weke ku niha xelk germê xwe bin mîrayê. Belê. Ha. Berê zîraeta genim wa gelek nebî. Hebû lê xelkê nizanîbû biçînin û xelk daîf bû û xelk teketor nebûn cot maleka têr bat gunda de pezî wî hebû û heke cotek dewareka wî ya hespê heba cotek heba Hema di vî gundî de min dîtiye digotin mala Sofî Abdullahê Kulek bapiyê me. Cotekî wa hebû, cercera wa hebû. Ev gundî dî timamê we yê ku şixira û tiştê xwe pê dikişandin pê wa pê wa her du dewara dikişandin. Belê mamo saeta te xweş. Ya te xweştir. Gelek xêr û selamet. Guhdarên hêja û delal em giyan dawiya xeleka xwe ya îro ji goşeya zanyariyên veşartî ta xelekek dî hîn bibîn di xêr û xweşiyê de.